Gulîstan Smaîl, Hevseroka Desteya Perwerdê û Fêrkirinê ya Herêma Cizîrê. Ji xwe niha em bajarê Tirbespiyê ne. Bi boneya Roja Zimanê Kurdî îro şahiyek hat lidarxistin. Di şahiyê de ji xwe pêşengehek jî me vekiriye a ku ji hêla xwendekara ve hatiye amadekirin. Ev berî wê bi demekî xwendekara haziriyê xwe dikirin, wêneyên xwe çêdikirin, amadekariyê vê rojê dikirin. Bi boneya vê rojê jî me xwest em vê pêşengehê vekin. Tê de berhemê xwendekarê me, encamê xwendekarê me ê ku bi rêya wêne gihiştinê de me dixwest em di vê rojê de pîroz bikin. Ji ber ku bi rastî jî ev roj ji bo me bi taybet gelê Kurd ji bo me rojeke pîroz e. Ji bo me rojeke dîrokî ye. Ji ber wekî vê rojê cara yekemîn di kovara Hawarê de bi tîpên latînî zimanê kurdî hatiye nivîsandin. Ev bi xwe jî berhemê ev pêşengeha ku îro em dibînin, çalakiyê ku îro em ji bo zimanê kurdî derdixin berhema Wê tiştê ye. Niha em dibînin zimanê kurdî îro li dibistan, li zanîngeh, li peymangeh, li hemû saziyan de li kêleka zimanên dîtir bûye zimanekî fermî, zimanekî perwerdehiyê. Her çiqas êrîş li ser ziman hatibûn kirin, her çiqas siyaseta tunekirinê li ser ziman hatibû kirin, her çiqas dixwestin bi rêya zimanê kurdî, çanda kurdî, Civaka kurdî tune bikin jî lê kesê weke Mîr Celadet û gelek rewşenbîrê yên kurd û zimanzan û xebatkarên zimanê kurdî yê ku ji bo ziman kurdî xebat kirine rê li ber van tişta girtine jî. Tişta li ber çav jî em dibînin îro ya pêşengeha xwendekarê me em dibînin û çalakiyê ku ji bo zimanê kurdî em derdixin. Lewma em vê rojê Bi taybet li Mîr Celadet û li hemî rewşenbîrê ku rêya wî şopandine û ji bo ziman kar kirine. Her wiha em li mamosteyê xwe, li xwendekarê xwe, li hemî dayikên xwe yê ku ev ziman jî parastine û li hemî civaka Kurd bi taybet em pîroz dikin. Dem baş, ez mamoste Dilvîn Silêman im. Îro ji bo Roja Zimanê Kurdî ya pazdehê Gulanê em li xwe û li hemû milet û şagirt û mamosteyan pîroz dikin. Ji ber ev rojeke pîroz e li cem me. Roja pazdehê Gulanê Roja Zimanê Kurdî. Di vê rojê de me wekî pêşengehekê çêkiriye û hinek çalakiyên din jî wekî mesreh û wekî stran û ji bo moralê mamoste û şagirtê me em moralê wa bilind bikin. Ji ber di vê pêşengehê de me gelek yanî gelek karê şagirta me kiriye de. Hemû bi kar û tiştê ku bi destê xwe çêkirin û pê re teebîne tiştê wilo me xistinê de û em li hemka pîroz dikin û em dixwazin moralê we bilind dibe û vê rojê em li we tev pîroz dikin.